Derbariya dirustbûna astengiyan ji ber hatina hem befrê hem baraneka zor û girtina rêyan, min mêvanekê ye birêz Endazyar Rêdîr Silêman, yarîderê Rêveberê Giştiyê Rêka û Banan li Duhokê studiyên me digel me de ye. Birêz Endazyar Rêdîr, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 heta niha we rêya çend gund û navçeyan vekiriye? Êvara hewa û hemî bînerên kenalê Kurdistan 24 baş bîtin. Belê xweşbextane ev sala bêjîn di mawê raborî de pêleka befr û baranê Herêma Kurdistanê bi taybet sinorê parêzgeha Duhokê vegirtiye. Me wekû Rêveberiya Giştî ya Rêk û Pira û Avadankirin û Niştecihkirinê li parêzgeha Duhokê digel rêveberiyên ser Rêveberiya Giştî ve amadekariyên baş pêşwext hatibûne kirin ji bo hindê ku eger hat û befir barî da ku astengên hatinoçûnê bo hawlatiyên me yên xweştivî dirust nebin amadekariyên zor baş hatibûne kirin. Me li sinorê parêzgeha Duhokê rêveberiya sexbêriya parastin û rêk û pira li Duhokê heye û her wesan rêveberiya sexbêrî û parastina rêk û piran me li Akirê heye. Li sinorê rêveberiya sexbêrî û parastina rêk û piran li Duhokê me pêşwext heft tîmên ramalîna befrê amade kiribûn û hemî pêdawîstî û bêjîn mekayîn û aliyatên pêwîst amadekariyeka baş kiribûn û ev tîmên henê pêşwext kef bûne karî da û xweşbextane piştî borîna vê befrê her rêkeka befr lê barî demekê gelekê kêm da hatiye paqijkirin û her wesan li Akirê jî rêveberiya me ya sexbêrî û parastina rêkûpiran Ewan jî ew befra li çiyayê Pîrisî û wê deverê jî hatî, tîmên me amadekariyên baş kiribûn û rêka xelkî wenekiriye bête girtin bi hî şêweyekî. Zor baş e. Kawate niha hîç navçeyek, gundek heye li sinorê parêzgeha Duhokê ku rêya wan girtî bîtin ji ber hatina befrê? Bi xweşbextane nexêr, rêka hîç gundekî nehatiye girtin. Tîmên me bêjîn ew cihên ku befr lê barî, rêka bêjîn siyaretîka heta bêjîn beref bêjîn çiyayê Garey ve nêzîkî 13 kîlometrên cadê bûn. Li hindek deveran Ji 15 sentîm ji 5 sentîman bigire heta 50 sentîmên befrê li çiyayê Garê li hindek deveran bariye. Ew rêke berdewam tîmên me bêjîn rabûyne pira malîna wê. Her wesan li kertê Kanî Masê ku rêjeya here zor ya befrê li wî kertî bariye bêjîn ew jî li gelek cihan 50 sentîm gelek cihan 20 sentîm bêjîn gelek cihan 40 sentîm Lê barîne, lê xweşbextane tîmên me berdewam rabûyne piramalînê li hindek cihan çar caran cade çinkî berdewam befir lê dibarî ramaliye û careka dîtir pê de hatîne ve û wenekiriye rêka hîç hawlatiyekî bête girtin. Zor baş. Her wesan li aliyê bêjîn Amêdiyê li Kaniya Sincê bû berê Sîlê ew jî dirêjiya cadê nêzîkî 8 kîlometrên cadê bûye. Du caran li wêrê jî cade hatiye paqijkirin û ji befrê Zor baş e. Kak Rêdîr, Keşnasiya Herêma Kurdistanê Keşnasiya Herêma Kurdistanê pêşbînî diketin ku di ev sal de befreka zortir, baraneka zortir bibarîtin. Mekayîn û amîrên we weke pîwist in di destê we de ku bişên hemî wan rêyan ku bihêne girtin ji ber Hem befrê hem baranê ku gelek ca baran jî dibarîtin rê tê girtin, kevir dibarin û rêyan digirin. Yanî amîrê we pîwist in li hemû navçeyan? Bêşik, wekî min îşaret pê kirî pêşwext me li sinorê parêzgeha Duhokê me heft tîm li Duhokê hatîne dirustkirin ku dabeş bûne li ser cihên cuda yên parêzgehê. Û li sinorê qeza Akirê jî sê tîmên dîtir hatine dirustkirin ku ev tîmên henê şiyanên hindê hene ku rêkên serekî û rêkên çin bo gundan bi hîç şêweyekî neyne ragirtin. Mîn te li wêrê wextê pêlên zorên befrê dibarên bêjin wextê senterê şar û şaroçkeyan vedigirin tu wî bêjin tu wî demî de tîmên bêjin yên şarewaniyan jî me hemahengî digel de heye û tu haletî de em û ew pêk ve hemahengiyê dikin senterê bajêrê jî bête paqijkirin û bête ramalîn. Baş e. Rênmayên we çi ne ji bo şofêr û hawlatiyan li dema hatina befreka zor berî gehiştina tîmên we ji bo wan gundan, wan navçeyan çawa serederiyê digel rewşê bikin? Belê berdewam rênmayên me, şîreta me bo hawlatiyên me yên xweştivî li rojên ku befr bi şêweyekî giştî dibarîtin ew roje yên hindê nînin ku geşt bête kirin û bêjîn bêjîn seredanên cihên befr lê tên bête kirin. Lê ew seredane em dixwazîn bêne paşxistin da ku tîmên me bi şêm şêweyekê durist serederiyê digel wê befrê bikin û cadeyan bikin. Çunkî zor caran li demê befr barînê tîmên me radibin piramalîna wê befrê lê seyarên geştiyaran li ser cadê wê rêkê li ber me astengtir dikin ku tîmên me bişên ramalîna befrê bikin. Da ku giyanê van hawlatiyan yê parastî bîtin ev tîme li ser cada ne. Temam. Hawlatiyekê zor hem di nav Herêma Kurdistanê derveyê Herêma Kurdistanê heş seyranê nava befrê dikin. Çavê wan li vê yekê bû kengî befr bibarîtin ji bo vê yekê geştê nava befrê bikin. Yanî hîn hawlatiyan Piştrast dikin ku rêyên hemî wan çiya û navçeyan vekirî ne, metirsî li ser niye ku biçin geştê bikin, seyrana nava befre de bikin. Belê, em xelkê xwe dilinya dikin, çi xelkê me yê nava parêzgeha Duhokê, çi xelkê ev ê ji dervey parêzgeha Duhokê û parêzgehên xwar û naverasta Iraqê jî ev ê tên seredana cihên me yên geştyarî dikin. Ku rêk û cadeyên me hemî dê vekirî bin bi anehiya Xwedê, lê Daxwaziya me jê ew e li demê baranbarînê, befirbarînê seredana van cihan nekin da tîmên me bi şêm şêweyekê durist evan cadeyan vekin. Lê her gaveka befir hate rawestandin û cade hatine vekirin tu haletî de ev hawlatiyên henê rêzgirtin ve dê rêz lê te girtin û çên seredana van cihê tenê geştyarî bikin û demên xweş di nava Siruştê ciwanê Kurdistanê de derbas Zor baş e. Birêz Endazyar Rêdîr Silêman, Yarîderê Rêveberê Giştiyê Rêgûvanan li Duhokê gelekî spas hîn her hebin.